Ke destekî derekî le nav ew xwepêşandane dabû. Destet xirabên nav me dayîn. Hewa haş xwe nîne me haş jî heye. Ew destê derekî em dê we desta êk û êk birîn. Erê rastiyek ji bo destê derekî heye yan jî xeyal e? Û eger destê derekî ez bim, pa xelkê dihokê xir destê derekî ye. Zor caran li demê dirustbûna xirvebûneka nerazîbûnê, êkser berpirsên hizbî û hikûmî wê xirvebûnê bi hebûna destekê derekî tometbar dikin. Rojnamevanek jî dibêjît, hîç rastiyek ji bo vî destî nîne, belku bihaneyeke û xwe vedizîne ji berpirsayetiyê. Destê derekî heta nuha ez tênegeşt me. Va 18 sal e ez rojnamevan im ez nizanim destê derekî çi ye yanî mana wê çi ye wa hedef pê çi ye. Xwe li serê tête ser cadê ew kesê tête ser cadê bi daxwaza mafê xwe biket ev ê daxwaza çekê rewa biket tu îha çi destê derekî nîne. Xelkekê adî û normal e tête ser cadê daxwaza mafê xwe diketin mafên rewa ne. Min li destpêkê jî gotî em hemî kurd vî welatî ne. Piştrast im kesê Ev ê tête ser cadê binûmna xirvebûnê an muzahereyê an tiştekî biketin hedefa wî ew e bi tenê mafê wî bête cibecekirin. Bi xirabkirina vê welatî nîne. Pitiriya çalakvanên Badînan gihiştîne wê rastiyê ku parta desthilatdar bawerî bi xirvebûnên aştiyane nîne. Lewma her dem rêgir e li hember encamdana van cure çalakiya. Û desthilat kar ji bo şêlîkirina rastiya diket û tometên bê binema arasteyê xelkên nerazî diket. Bila bên wî destî diyar ken ew destê li pişt giranbûna panzînê û nebûna karebê û paşkeftkirina mûçeyê û rezîlkirina xelkê û topbarankirina sinûra. Ha bila wî destî diyar bike, dê em ji wî destî diyar kin li pişt xwepêşandana. Ji xwe wextê tu xelkî birsî key, tu xelkî metirsî bixiye ser jiyana wa, tu mûçê wa lê qut bikî, otomatîkî xelk dê nerazîbûna xwe diyar ke tu yê te ser cad davê. Ca çi deste derekî li pişt nînin, belku birs e. Belku te welê kir bête ser cadê. Heke kî hez ket bête ser cadê xwepêşandana biketin. Xwepêşandan bi hindê ye bû dest ve înana mafa. Ev e bihane ne, ev e bi hindê ye ku heqîqeta li ber xelkê bi şêwînînin û ne zêdetir. Eger tu bixwazî li Dihokê xwepêşandanekê yan xirvebûneka nerazîbûnê encam dey û daxwaza mafekê xwe bikey, ev e dê bi destekê derekî heye tometbarkirin. Ev dîtina çavdêran jî li şîna ku desthilata Badînan şiroveka zanistî bo van xirvebûnan biket û çareser biket, tometên bêbinema arasteyê hevwelatiyan diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.